Çi me nivîsandiye? Fitnecî. Fitneciyekî gelekî mezin e ev kesê ku hûn li ser vîdeo li ekranê dibînin. Navê wî çi ye? Subhî El Tufeylî ye. Berî behsa wî bikim vê ji we re bêjim hinek mirov hene temaşevanên hêja mar in mar. Yanî tu nizanî kengî çawa bi te vedidê. Di şiklê xwe de pir bêdeng in, aram in, muhterem in, birêz in, wiha xuya dikin. Lê mar in yanî bi rastî. Yek ji wan maran ev Subhî El Tufeylî ye. Yekemîn emîndarê giştî ya Hizbullaha Libnanê ye. Je'r ji devê wî dibare. Fitneciyekî reqem yek e. Ji berpirsên Sûrê çi dixwaze binêrin. Dibêje serê Kurdan bibirin. Kurdan dişibîne serê mar. Dibêje eger we serê mar birî wê demê her tişt bi dawî dibe. Yanî fitneyeke wiha di nava xelkê de çêdike ku bi rastî piştî wê êdî fitne nayên. Ka binêrin fitnecî Tufeylî çi dibêje? اسمحوا لي هنا أقول لسوريا. Rê bidine min li vir ji Sûriyê re bibêjim. Serê marê Kurd bibirin. Serê marê Kurd bibirin. Eger serê marê Kurd hate birîn, her tişt dê bi dawî bibe li Sûriyê. Li Swêdayê û xeyrnî Swêdayê jî ev dengên ne tişt dê winda bibin. ستختفي هذه الأصوات النكرة. Serokê Yekîtiya Zanayên Kurdistanê Abdullah Weysî bersiva yekemîn emîndarê Hizbullaha Libnanê Subhî Tufeylî da ku xwestibû Kurd li Sûriyê werin sercêkirin. Abdullah Weysî dibêje axaftinên wî axaftinên şovenîstan in. Got, ji Rûdawê re got, Kurd di dirêjiya dîrokê de li her çar perçeyên Kurdistanê rastî zilm û zehmetiyên gelekî mezin hatine. Kurd weke her neteweyekî din xwedî maf in û daxwaza mafên xwe yên rewa dikin. Abdullah Weysî, Serokê Yekîtiya Zanayên Kurdistanê ji Rûdawê re dibêje, Kurd ne serê mar in, Kurd qurbaniyên jehra maran in. Welatiyê Kurd Abdulhamîd Reşîd Mistefa li ser destê erebekî hawîrde li gundê Qurnê li Efrînê hate kuştin. Li gundê xwe bi ala Kurdistanê hate veşartin. Hejmareke mezin ji xelkê di veşartina termê wî de beşdar bûn. Nerazîbûna xwe li hemberî çekdarên opozisyona Sûriyê anîne ziman. Li gundê Qirnê ku li navçeya Bilbilê ya Efrînê ye, erebekî hawîrde gule berdabûn Abdulmecîd. Temenê Abdulmecîd 58 sal bûn, hate kuştin. Binpêkirinên erebên hawîrde û çekdaran ji Adara 2018 ve berdewam dikin. Ji wê demê ve herêma Efrînê ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve hatiye dagîrkirin. Ciwanekî bajarê Qamişlo Ehmed Cemal Îsmaîl ji pêncê vê mehê ve wenda bûye, ti agahî li ser wî nayêne dîtin, girtin yan jî. Malbata wî li taxa Mehmeqiyê dimîne. Bi riya Rûdawê malbat dixwaze her kesekî tiştekî li ser kurê wan bizanibin. Bi vê telefona ku hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin, ev WhatsApp, Viber û Telegrama Rûdawê ye. Bi vê riya vê telefonê dikarin bikevin pêwendiyê û agahiyan bidin vê reqemê wê Rûdaw bi wan re bikeve pêwendiyê. Ehmed Cemal di sala 2000 û di sala 1993 de ji dayik bûye, nexweşiyekî derûnî bûye û kesê ku tiştekî li ser bizanibe bira bi riya vê numreya telefonê ya li ser ekranê Rûdawê agahiyan bide. Piştî sarbûna bazara kirîn û firotina xanûberan, eqaratan yanî û zeviyên avakirinê li Rojavayê Kurdistanê êdî careke din tê pêşbînîkirin li bazarê tevgera kirîn û firotinê geş bibe. Xwediyê ofîseke xanûberan li bajarê Girkêlegê li aliyê Dêrîka Hemko ji Rûdawê re got, Berî çar pênc salan bazirganiya xanûberan, eqaratan baş bû, lê ji ber gef û êrişên Tirkiyê û grûpên çekdar ziyan gihîşte wê bazarê. Her wiha dibêje, piştî rûxandina rejîma Baas ya Esed, nirxê xanî û zevî û madeyên avakirinê gelekî biha bûne. Piştî sarbûna bazara kirîn û firotina xanûberan û zeviyên avakirinê li Rojavayê Kurdistanê, careke din tê pêşbînîkirin ku tevger têkeve wê bazarê. Xwediyê nivîsgeheke kirîn û firotina xanûberan li bajarokê Girkêlegê, Lewend Mihemed ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand, Berî çar pênc salan tevgera bazirganî ya xanûberan baş bû, lê bi sedema gef û êrîşên Tirkiye û grûpên çekdar ziyan gihişte vê bazarê. Di va sê çar salê bihûrî de gelekî nirxê xanûberiyê kêm bibe, lawaz bibe û tevger gelekî zeîf bibe. Yanî eqar, xanûberî bi nîvê heqê xwe dihate firotin. Şeqeka heqê 20 hezar ba 10,000 a dihat firotin, 10,000 a ba 5,000 a dihat firotin. Tev xisar bû ji ber koçberiyê û gefên Tirk û nestiqrara lêra Sûrî hemberî dolar ya ku giha 15,000 lêrey Sûrî her dolarekî, ev hemû hiştin wek sedem bûn ku hiştin xanûberî tevgera wê gelkî zeîf bê û lawaz bê di va salê çûyî de nexasim di va her du salê çûyî de em karîn bêjin tevgera xanûberiyê gelekî zeîf bû û nema ji bin nî nema ev du sal bûn xanûberî tevgera wê gelekî zeîf û lawaz bû. Lewend Mihemed ji Rûdawê re behsa bazara xanûberan dike ku piştî rûxîna rejîma Esed nirxên xanî, zevî û madeyên avakirinê bilindtir bûne û xelk dilxweş bûne, êdî bihayê lîreya Sûrî baştir bûye ku ji 15,000 lîreyan daketiye derdora 11 hezaran li beramber yek dolarî. Her wiha ewlehî û daxwazên avakirina Sûriyeya nû serbarî piştgiriya navdewletî ji Kurdan re dibine sedema ku tevgera xanûberiyê baştir bibe. Bi piranî jî kesên derveyî welat dikirin. Nîşanê bo yekê jî dide ku ji nêzîka 15 rojan ve pirs gelekî li xanûberan tê kirin. Xanûberî ev ji deh roja 15 roja tevgera wê liv û tevgera xanûberiyê baş bûa, hinkî nirxê wê bilindtir bûa. Yanî em karin mînak nabînin şeqek em jê re dibêjin şeqek tabqa yek û du mesaheta 150 çar goşa berî niha bi arzan dihat firotin niha îro li ser heykel em jê re dibêjin heykel ne hazir ji 15,000 heta se hezarê tê firotin ya ku miksî bê hazir bê ser miftê bê ji 25,000 heta 60,000 dolar tê firotin. Erd, zemîn em jê re dibêjin nimira wilo pîvana ma em nimira difiroşin nimira 400 mitro murabba 400 çargoşa ji 25,000 a se hezarî dest pê dike heta digihê 100,000 dolar. Ev na em mînak li ser bajarokê Girkêlegê ya dibêjim. Firoşgeh ji 50,000 dolar heta 150,000 dolar tê firotin. Nirxên xanî û şuqeyan jî ku bi dolar û cor bi cor in li gorî cih û pêgehê ye weke mînak li bajarê Qamişlo Kolana Munîr Hebîb li taxa Xerbî şuqeyeke heykel qada duyem rûberê 110 metre çargoşe bi 19,000 dolarî ye. Li heman taxê jî şuqeyeke 120 metre çargoşe bi 29,000 dolarî ye. Li taxa Siyahî jî şuqeyeke 125 metre çargoşe bi 38,000 dolarî ye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.